Mamosta çawa xwe parêzîn ji vê nexweşiya noke derkeftî anku korona. Taban Xwedê Teala li ser me sehil ketin. Û daxwaz ji Rebbil Alemînî dikem Rebbil Alemîn şîfayê bi wan misilmana firêket evê ku tûşî evê nexweşî henê bûy. Nisbet xweparastina eva henê ez dê du xala behs kem. Xala yekê eva henê ye ku wan eger û sebebo bi kar bînîn evê ku dixtorê di berêz bo me danay. Ji ber ku eva henê şûlê wana ye û ew xebîr in di evan meselê tenê de divêtin guhdariya wana bikeyn. Da ku bêne parastin ji evê nexweşiyê henê. Ku ji wan xalê ew behs kin eva henê ye ku tu berdewam Kemamek li ber te bîtin û û dev û difnê te parastî bin ji vayrozî. Û her wesa destgorgî destê te bin. Û her wesa tu xwe parêzî ji têkeliya gelek û têkeliya xelkî nekî devê heyama henê de. Û her wesa berdewam destê xwe bişoyî. Wa vê tenê dixtora yê nîşan me dayîn û yê bo me gotî. Yanî rênmayê dixtora bêne cêbecêkirin. Û her wesa têkelî xelkî nebî û mecmûeka kesa pêkvel cihekî kom nebin û her wesa her gaveka tu ne sax bûyî tu bi xwe seredana dixtorî bikey û fehsa bi xwe çêkey her rênmayeka Dixtorî bo me danay, em dîf evan rênmayê tenê biçîn, da ku parastî bîn. Xala di wê eva heniye ku em derûnê xwe têk nedeyn. Yanî ji ber ku te sebeb yê girtiye ber û te yê xwe parastî û ev tiştê ku dixtorî gotî te yê cêbecê kirî. Hewce naketin tu xwe bitirsînî û tu li ser xwe mezin key û tu eyalê xwe jî bitirsînî, nexêr. Dixtora çi danaye û çi rênmayî gotine tu dê ewan cêbecê keyî û tu dê derûnê xwe mirtah keyî. Û eva ku Xwedê Teala bo me danay her dê ew bîtin û Rebbilalemîn ya bo me nivêsayî ka dê çi hête rêka me. Ji ber hindê ji rexê derûnî ve tu yê mirtah be ka Rebbilalemînê çi bo te nivêsaye dê ew bîtin û ji rexekê dî ve jî eger a bigire ber û rênmayê dixtora hem ya cêbecê ke da ku Rebbilalemîn ser me hem ya sehil ketin. Û Rebbilalemîn şîfayê bo wan kesa bi rêke te vêt ku toşî evê nesaxî hene.